Dêm pêşiya ez 9:30 jî qehwê hatim malê. Heta 11 me çay me xwar em rûniştin ji 11 pê ve çûm razam. Çûm razam zaroka du ez gazîm kir ku ka saet çi got saet du ye. Carekê balayê bi asqiyê ket cilê me balkonê ne. Perê min 805 milyon derxistine 805 bixwe. Xalê min qewlkê min balkonê bû. Û şalê me jî şal û îşkê me li balkonê bû. Em hatin me li biranê rê pêlik dane pêlik dane berê û hevdû bilind kirine ketine hindir. Kilîta ereban derxistine ketine erebê çi ji erebê neytine sê heb cixarê min di erebê de wan ew derxistine û kilît û ewraqê erebê wan giş hindirê erebê diştine û xwedê heqê me nê. Tu bilind kirine nedigihîştine. Deriyê balkonê jî vekirî bû. Ev wala başka ez çi bêjim. Dedin yetkili piçkî asayişê sağlamış kin. En azından 12 nîva pê vekîl derve be tedbîra wê bistîn ne ji bo min yanî sibê wer serê cîranê min jî. Ne gerekî yetkiliyên kî haywan ji vî hewa hebe. Yetkî tune be wê çaxa em ê li ber mala xwe nobetê bigirin heta sibê.